Xêr û ser çava Mehmet Bakî, bi rastî jî li ku derê erdhejek çêbibe ha li Tirkiye ha jî li cîhanê dewleteke din jî çêbibe ew erdheja li ku li Marmarê herêma Marmarê çêbûbû her tim di bîra her kesî de ye. Gelo wê dîsa carekê din çêbibe ji xwe di salvegera vê erdheja mezin ya mavî Marmarê de dîsa jî gelek nûçe hatine çêkirin lewra tê gotin ku li pêşiya Stenbolê erdhejeke herî kêm ya wek Marmarê li pêşiya Stenbolê. Helbet ne tenê ji Stenbolê, weke te jî got li seranserê Tirkiyê li ser xeteke erdhejê ji ber wê yekê jî ge ew tirs û xofa erdhejê li ser her kesî heye. Lê ji ber ku Stenbol nifûsa wê gelekî zêde û helbet jî binesaziya wê û ragihandina wê ne li gor bajarên din e û nifûsa wê ne kêmî 15 milyon e ji ber vê yekê tirsa wê li gor bajarên din zêdetir e. Ji ber vê yekê jî piştî wa 18 salan gelo ji wê rojê heta niha di binesaziyê de di çêkirina avahiyan de çi guhertinek çêbûbûye em ê ji birêz Nûrettîn Mêngûkan Serokê Mutahîtên Sancaktepe sibha we xêr gelekî spas dikim hûn beşdarî weşana me bûn. Sibe xêr dêjim hemû çar parçeyê welat re. Hevalê ji zanîn sersala Gölcükê de zerzela wî Xwedê acik ha nede hemû însanlixê. Ez wira de yekî çûn ber rema Xwedê. Xwedê mekanê wan cennet ke, Xwedê sewrê bide, sewrek mezin bide malbatê wan a. Dike tu hûnê hani dejin ya deprem însana dikujin yoksa xanî baş nehatin çêkinê wan a dikujin. Em her roj mêze dikin. Îro li Ewropayê mêze dikin, li Çînê mêze dikin, Japonyayê mêze dikin deprem çêdibe. Li vana çima qe bedela nade? Demekî kêmasîk li me de ye. Çi kêmasî me de ye? Em înşata çêdikin ça çêdikin? Em yönetma depremê zerzelê çito çêdikin? Baş e, nebaş e? Em gere vana tartışmış bin. Tu mêze dikî Türkiye sedî 40 du deprem zerzere bölgesi. Em viya çer önlemiş kin gelen viya tartışmış bin. Bilim adamı iş, viya tartışmış ki em çito vê depremê de önlemiş bin. Mesela ev yek heye piştî wê depremê gelek xanî û avahî xirabûn bi taybetî jî li Kocaeliyê gelek cih hat xirabûn ji xwe hêdî hêdî ji nû ve jî we bajare çêdikin. Lê ev yek di bîra her kesî de heye gelo em avahiya çêdikin lê gelo baş in li gor depremê baş in ji wê rojê heta niha çi guherî? Nêzîka 19 sal derbas bû wê rûyê heta niha hevala hêja. Em gelo wê xetê bûn me va çava va dît. Me guhava bîst. Em li ser wê xetê eynî wan binêkê xaniyekê me berê çêkiribû. Em li wana ders dernaxin. Deprem îro ji hey sewê ji hey du sê jî dike hebe. Em gere vana bûn me çima xanî çito çêkir kî li deprem zerzelek hada me wiqa can da wiqa mal da ülke wiqa zerar dît em vana düşmüş bin. Ama ana yönetmanla Gölcük depremi de zerzelî de vedatir. İnşaatê baş de çêkinî, yönetmenlik depremê re dayanıklı binî denet belediye jî rind denetmiş dike. Tabii ki em dikin devlet olarak inşaatê me ana diyelim mezedikî sedî İstanbulê bidin pê çava sedî 70 wî bînê kevn in. Em çito bikin ki vana bidin hişandinê ki bînê teze bidin çêkinê. Diyelim du sala berê bakanlıkek yönetmenlikek pir baş têxistibû. İşte kentsel dönüşüm navê kentsel dönüşüm adı altında tu malek dikarî çêkî. İşte ruhsat peresi devletê te nedistand. Kredi yardımı dida te. Digot tu karî herî devlet bankasî de kredi bisînî bîna çêkî. Çimkî İstanbul da te gavekî rind qise kir. 20 milyon insan var yaşamış ki. Welatekî pir mezin e. Em ça bikin ki van bînê xwe sağlamleştirmiş kin em gelê imkanê bidin insana. Çer imkanê bidin? Kentsel dönüşümü eğer ise mal sahibi dike xwe bîna xwe çê bike em kentsel dönüşüm en azından ruhsat mesrafê lê nesînin. Devlet kredi olanağı destek bike ki em aciyek mîna daha Gölcükê yaşamış nebin. Çünkü her va dünya mêze dikin deprem dibe ama kesek tiştekî kaynak ne canekî ne malekî. Me de 5 nokta bi 6 nokta bi 10 nokta bi em kişka da can mal kaybedikin. Demek ki kêmasî key. Em çêkirina me de kêmasî hey. Denetima me de demek ki kêmasî hey. Em van kêmasana çi qay piçûk in em bo ne dikin mücadele bikin. Mesela we got we got êdî. Veguherîna bajar kentsel dönüşüm heye. Li gelek navçeyan mesela herî zêde li Stenbolê li Avcılarê zirar çêbûbû. Ji xwe ev der jî li gor navçeyên din e Stenbolê kevn e jî û hêdî hêdî ji nû ve têne çêkirin. Lê ev jî heye. Dibêjin gelo tenê avahiya boyax dikin û bi vî şeklî dîsa ew avahiyên kevn dimênin. Lewra rast e Stenbol bajarekî kevn e, gelek paytextiya împaratoriyan jî kiriye. Yek nikare di rojekê de Tenê wexta Stenbolê pirekê jî tamîr dikin, trafîk çend roja asê dimêne. Yanî wê bi çi şeklî wê bimeşê? Rast e dewlet wê çi bike? Em bi xwe divê em çi bikin? Em xwe asta siqintî serî de nake me dayî. Em carina hevala re mecbûr dikin em din hevala îca yêrek bidin çêkin. Dê bira beklemiş kî ya hevala îca çêrek çi beklemiş kî? Bîna te te çito çêkirî? Te Gölcük depremî qenay pê çavê te. Erzincan depremî qenay bê çavê te, deprema Vanê qenay bê çavê te. Ya bira beklemiş ki işte ez ê bidim müteahhit, müteahhit belkî dairekî fazle bide me. Gelo emrê me bikaribe em ya bisekine em ya bûnin. Me giçarê wer got, wer got deprem de me gi canê mezin da, me bedelek mezin da. Niha bîne tê çêkinê te gavê got çav em boax bikin. Ew vîcdana wî müteahhitê em bêjin. Em xaniya çêdikin. Çi destê me de bê gel em tiştek baş çêbikin. Siwê xadênek xadênek depremek bû eger ser li wê bînê de ew çêkirin ya me bi gele vîcdana me hinekî sizmiş sizlamiş be. Ana anê gorî wî em vê depremê hêldin bidin pê çavê xwe anê gorî îş bikin. Îja em niha mêze dikin ez bêlga xwe bêjim ez li Sancaktepe karkir uğraşmıştım ben. Em înşaatê me çêdibi li serî de yapı denetim Rind kontrol dike. Zemînê têre wî jî pir in. Yanî têre viya bêjim demir û qay ba vê bêtonek û qay güçlü be li zemîn dêre wî düşük be dayanmışî depremê nebû ew jî tiştek baş nine. Bölge zemîn olarak gele baş be. Zemîn jî baş be em gele çi bikin? Diyelim zemîn dêre wî tên zemîncî zemînê wî hildidin. Çiqa dekevî de kûr be Anê gorî em zemînê hal didin ser wîya paşê înşaatê çêdikin. Zemîn dêra wî pir gelem ser wîya bisekin. Zemîn bölgeka zemîna wî baş nîbe, rind nîbe, av be, sulî be ser wî ka şantiye jî nayê çêkin. Çimkî em bîlê bîlê mezer xwe re didin çêkinê ya şemîş dibin mezara didin çêkinê em. Mesela em bi xwe wexta malekê xanîkî em dikirin em bi xwe heya me jê heye yanî wexta em dikirin em zêdetir li çi dimeyzênin ew fikra me ye berê guheriye. Hevala Delal, fikra me berê da me helday. Me gö en gave got ya me çava va dît guha va 20. Gölcükê me deprema Gölcük dît. Le yekî tên daîre dikirin serî de vî pirs dikin. Deprem bîna me çi qay sewê zerzelek bû gü dikar bide seklandinê wiya pirs dikin. Çimkî zate wiya pirs dikin bira wiya pirs bikin. Bînek hundirê wî de kêmasî hebe ew ê sewê bê çêkinê ama xanî kîro bê ke em çê bikin Kêmasiya wê hebe, sewê nekare taylev, ancak sewê çito taylev bibe, em ê depremê de bedel bidin, ew ê çaxê aqilê me bê serê me, em û ane gorî muşterî tên pirs dikin, dê kekê îşte em dikin dayre bikirin, em çi dîqet bikin, em ê cem te jî bikirin, çito bînê te çan edîm, yanî em temel çer davênin, zemîn göstermiş dikin, tên carna serê şantiyê digerin, ew meze dike çava ve dûne, dilê wî rehet dibe dikirin. Yekî daîrê dike dike bölga xwe jî mêze ke. Ya fîrmê çito bînê çê dike. Ya çê dike boax gavek teko ya boax dike kapatmış ke dere yoksa bo rıza Xwedê malek baş çê dike. Ane gorî zerzerê siwê zerzerek bû çiqa lê bisekinim qarşî zerzerê wiya gele dîqet bikene. Mesela heke win nû malekê bikirin ji xwe divê win sîgorteyê çêbikin lê ji bo malê kevin ev nayê çêkirin. An jî sîgorte bi xwe jî naxwaze çimkî mal kevin e. Ji bo vê kê divê çi bikin? Na mala teze zate sedî heftê kredî dikişîne ew şert e. Diyelim ena normal daîrek en piçûk en kêmasî 200 milyon 250 milyon e. Em 250 milyon heval didin daîrê dikirin ama em 250 milyonê xwe nikarin wê mala xwe din garantî. Aslida boy zerzelê sîgorteyê em viya şert e. Ya bikin kî malê xwe ya diyelim emrê te li 50% tu xewatê re derbas dibî. Tu 50% emrê te xewatê re tu nikarî 250 panot va hildî garantiyê. Sîgorte şert e asla bizên bo garantiya malê te, bo garantiya rizqê te. Ew jî me gavê em dêjin lê bibe. Kê îna dikir Gölcükê de dikir deprem bibe weqa can weqa mal bide lê bibe. Yanî em sakî sewê dike bibe zerzele dike bibe em gelê sîgorta xwe jî bikin. Sewê zerzele dike bibe em dikin malê baş çêkin. Em malêkî kêm be em dikin tevşikê bidinê. Ew dewlet, ew însan, ew mirev dikin pê re bêjin ya te me gulcik dît, bînê me kêm bû, çer hatin hişandinê ya bînê me me kêmasî tê de hebû. Çimkî me sê tona va, çar tona va qatek du du derdixist hevala êja yanî ew kêmasî tê asta mêze dikin em me de bû. Me neytibû diyelim em her kes Îç Anadoluyê hatibûn, Doğuyê hatibûn, me malê xanî dîtibû, kont dîtibû, me hew zanibû va betona wan kontê me saxlemtir ama asla kontê me wan malana saxlem çimkî kont saxlemkir çêkiribû. Betona ka bê saxlem neyê çêkirinê ev bûna me mezar e, me van mezarana ji pê çava dîtin. Xwedêk acik wer göstermiş kesî neke, acik pir mezin bû. Em wê acê gele derse derxin, tiştê baş çêkin, em cardin bedelê nadin. Zaten va bedela însan tenê nede, dewlet jî tevî me dide. Yanî deprema Gölcixê ekonomîk olarak pir pir zerarek da dewletê. Çimkî em mirovê dewletê nin, em ciwanê dewletê nin, em zerar bêwra, zerar tê me jî. Gelek spas dikim birêz Memûka. Ez spas dikim wê îmkana da min. Ez selam hurmetê xwe TRT Kurdî, malbata wî ve tüm însanlixê re dişinim. Xwedê karek bê qeza, bê bêle li bide ometê me jî hemû însanlixê ji tevayî. Gelek spas dikim mala we ava. Serokê Müteahhitên Sancaktepe'yê Nurettin Mengûkan derheqê wê depremê de piştî ji deh sala di înşaatê de di wê karê de wê sektorê çi guhertinek çêbû derheqê wê de agahî da me. Ji xwe Stenbolê jî bi taybetî li herêma Marmarê jî ji bo salvegera wê erdheja Marmarê jî çalakî wê werine lidarxistin. Bi taybetî li Kocaeliyê Gölcükê wê ew çalakî bêne lidarxistin. Lê li Stenbolê jî ji ber ku Stenbolê 300 kesî jî jiyana xwe ji dest dabû, Stenbolê jî ji bo wan kesan wê bîranînek hebe, em vê agahiyê jî gotinê bidine we.